Ser serhildana Rojhelatê Kurdistanê û Îranê radiwestin, zanyariyan ji mêvanê xwe çalakvan Dara Natiq werdigirin. Birêz Dara hevdema te baş be ger tu dawî pêşhate û zanyarî li ser serhildana Rojhelatê Kurdistan û Îranê bide me kerem bike. Belê her wek dizanin ew nêzîk bi sê meh e ku Serhildana gelên Îranê û bi taybetî li Rojhelatê Kurdistanê bi dij rejîma dagirker ya Komara Îslamî berdewam e û îro anku sê sermawezê li ser pêşniyara bangewaza Nawenda Harîkarî ya Hêzên Rojhelata Kurdistanê ku daxwaza mangirtinekî giştî li asta Îranê û bi taybetî li Rojhelatê Kurdistanê kir, me dît ku îro jî Car din gelê Kurd li Rojhelatê Kurdistanê bi yek deng, bi yek reng, bi yek helwêst ber bi pêşwaziya bangewaza Nawenda Hêzên Hawkarî yên Rojhelata Kurdistanê hatin û mangirtinekî giştî li asta şar û bajar û gundan de ragihandin bi bona piştîwanîkirin ji wê serhildana Gelên Îranê û bi taybetî li Rojhelatê Kurdistanê û li heman demê de jî bo hevxemîderbirîn bo wan şehîdên ku di heyamê derbasbûyî de bi taybetî li Rojhelata Kurdistanê ji aliyê hêzên ewlehî û dagirkeriyên Komara Îslamî ya hatin şehîdkirin û bi hezaran kes hatin birîndarkirin û henoke ku em bi hev re diaxivin Bi hezaran genc û xortên şorişgêr û azadîxwaz yê Rojhelatê Kurdistanê û li asta Îranê bi giştî ji de îro rojê di zîndanên rejîma Komara Îslamî di bin eşkenceyan de ne û dikarim bêjim şoriş bi girseyî û bi gurûtîne û bi eradeyeke bilind ya şorişvanî, azadîxwazî her wisan berdewam dike heya herifîna Komara Îslamî lê Mixabin dikarim îşare bi wê yekê jî bikirim ku hêzên tepeserkarî yên rejîma Komara Îslamî bi awayekî berfireh dest bi girtin, kuştin, eşkencekirina Civatgeha Azadîxwaz ya Îranê bi taybetî li Rojhelatê Kurdistanê Yanî heta niha birêz Zere yanî amarên fermî serbarî hejmara şehîd û birîndaran diyar nebûye. Li gorî Rêxistina Hengaw ya Mafê Mirovan di heyama hefteyekê bi tenê li neh Bajarên Rojhelatê Kurdistanê zêdetirî 50 welatiyên Kurd di van xwenîşandanan de hatine şehîdkirin û birîndar bûne. Yanî li bajarê Bokanê bi tenê 13 welatî di heyama hefteyekê de şehîd ketine. Yani eger tu amara tu amara tu tu bidime. Li gorî zanyarî me kesî. Li bajarê Bokanê zêdetir ji 13 kesan hatiye şehîdkirin, li bajarê Mehabatê Heya niha zêdetir li 15 kes li bajarê Mehabatê bi giştî û li bajarê Ciwanroyê bi taybetî komek ji ciwanên me yên wê de hatin şehîdkirin û ewane cida li amara şehîdan ku mixabin rejîm hemû amrazekî bo wê yekê ku amarên deqîq û dengê azadîxwaziya xelkê negihîje dinya derve qut dike lê Tu amarekî ku tu bibêjî bi awayekî resmî were ragihandin nîye lê li gor wan texmîn û li gor wan zanyariyên ku rojane ji aliyê rêxistinên ser bi hêzên siyasî û navendên mafê mirov ve digihîn bi destê me û em dibînin heya niha zêdetir ji 300 hawwelatî li asta Îranê û bi taybetî pişka herî zor li Rojhelatê Kurdistanê di vê şorişê de hatine şehîdkirin. Bi hezaran kes hatiye girtin û heya îro rojê di bin îşkenceyan de ne. Bi hezaran kes birîndar in. Amar ne fermî ne lê ya ya ku xuya ye ew e ku bi rastî pêla girtin û kuştin û eşkencekirin ji aliyê damûdezgahên rejîmê bi awayekî berfireh diçe û wê gavê cinayet di Rojhelatê Kurdistanê de diqewime derheq bi gelên Kurd. Û heya niha ku ya xuya ye ew e ew ku me îşare pê kir. Baş e yanî te behsa tundûtûjiya em bêjin rejîma Melalî ya Îranê li hember xwenîşandaran te kir bi hezaran kes hatine desteserkirin, hatine şehîdkirin û her wiha birîndar bûne. Bên li ser piştevaniya civaka navdewletî ji serhildana Rojhelatê Kurdistanê û Îranê bi giştî bikin. Gelo di asta xwe ya pêwîst de ye li gorî van pêşhatên ku rû didin yan jî ji xwe xwenîşandan ev e zêdetirî du meh in berdewam e. Tu çawa li piştevaneya navdewletî tu dinare? Bi giştî bi bawera min ya ku. Yanî bizava azadîxwazî di Îranê û bi taybetî di Rojhelatê Kurdistanê îro bûye bi rojeva babêjim medyayên dinyayê û siyaseta navdewletî. Çavê her kes û bi taybetî navendên navdewletî, welatên zilhêz û ciwatiya navdewletî îro rojê li ser vê şorişê ye û her kes vê rastiyê dibîne ku Bi rastî gelên Îranê êdî tu hêviyek bi guhartin di saxtara Komara Îslamî de ninin û ew gele daxwazkarê wê yekê ku rejîma Komara Îslamî were herifînê û li dewsa wê de rejîmekî merdumî li ser bingehekî demokratîk û federal ku tê de mafê tew gelên Îranê û yek ji wan Rojhelatê Kurdistanê were berçavkirin bê awakirin. Lê. Derbarê wê ku sê meh e ew şorişe her wisan berdewam e bi dij yek li dîktatortirîn rejîmên serdem, lê mixabin ez dikarim bêjim ku bi rastî helwêst û nêrînên ciwatgeha navdewletî li ast vê şorişê de gelek lawaz bûye anku li ast mezinayî û heybeta vê şorişê de nebûye. Rojane xwîn dê te rêtinê, cinayet dê te kirinê li asta ciwatiya Îranê û bi taybetî li Rojhelatê Kurdistanê de. Bi sedan kes hatiye şehîdkirinê, bi hezaran kes hatiye birîndarkirinê. Şorişek ku serbarê hemû tundûtîjiyan ji aliyê rejîma axûndî ve, lê her roj bi rojê bi girûtînekî zêdetir ve berdewam dibe. Mixabin ciwadiya navdewletî çawa Birêz Zara yani ji xwe cara yekê ye ku em bêjin Kurdên Kurdên Rojhelatê Kurdistanê xwenîşandanan li dijî rejîma melaliya Îranî derdikevin lê di carên derbasbûyî de em bêjin bi ser nediketin ew ew serhildan ew xwenîşandanên ku li dijî Îranê derdiketin. Vê carê ne bi tenê Kurdên Rojhelatê Kurdistanê Belku gelê Îranê bi xwe jî bi temamî ew jî tevlî van xwenîşandanan bûne. Li dijî rejîma Îranê derdikevin û ew daxwaza wan jî rûxandina vê rejîmê ye. Gelo vê carê wê serhildan bi ser bikeve? Bi bawera min ew serhildan û ew şorişe reng yê gelek hewraz û nişîvên din derbas bike. Wane ne tu bêjî bi rojek û du rojan bige. Wekû min got, mixabin heya niha ciwatgeha navdewletî yanî çavê xwe miqandiye li ast li ast heybeta wê şorişê û ew cinayetên ku Komara Îslamî diqewimîne. Eger carên berên gelê Kurd bi tinê bû li li meydana xebat û berberekanê di gel wê rejîmê de, Lê di şorişa vê carê de gelê Kurd wekû faktereke esasî ya vê şorişê, wekû yek ji wan hêzên esasî ku destpêşxer û destpêkerê vê şorişê bûye, baş e, îro rojê bi tenê nîye êdî hemû gelên Îranê hevdeng, yekreng û yekhelwîst bi ciwatgeha Kurdistanê re ne. Anku gelê Kurd û şoriş di Kurdistanê de gayî Yekhelwîstî û yekrengî û yekiradeyiyekî li hember rejîma Komara Îslamî de çêbike û tew gelên Îranê û civatiya azadîxwaz ya Îranê yekreng û yekhelwîst bike li hember vê rejîma dagîrker de. Û wek ku min bas kir eger şorişên berê bi rojek û du roj û deh rojan dihate kirinê lê ew şorişe ewe sê meh e berdewam e û bi bawera min Şoriş heya gehîştin bi armancên xwe yê her wisan berdewam be û tenya rêya gehîştin bi serkewtinê jî ew yek helwîstî û eradeya Belê, zor spas, zor spas ji bo çalakvan Dara Natiqî rotmêvanê me bû. Li ser amadebûna te gelekî spas.